Artêşa Tirkiyê nêzîkî navenda nahiya Bamernê ya Duhokê bombebaran kir. Di encamê de kesek birîndar bûye, her wiha termê kesekî din li cihê bombebarankirinê hatiye dîtin lê nehatiye naskirin ka ew kes kî bûye ji ber ku termî wî ji encama wê bombebarankirinê têk çûye. Birêveberê Ofîsa Rûdawê ya Duhokê ragihand, îro serê vê sibehê demjimêr heft artêşa Tirkiyê nêzîkî navenda bajarokê Bamernê topbaran kiriye li gorî zanyariyên destpêkê. Kesekî bi navê Metîn Sidîq ku temenê wî 23 sal in şivan e, birîndar bûye. Ew rakirine nexweşxaneya Hawarçûnê ya Duhokê. Her wiha çarenivîsa kesekî diyar nebû lê berî em derbasî nava bultenê bibin, cenazeya wî kesî li nêzîkî cihê bûyerê hatiye dîtin lê nasnameya wî ne eşkere ye. Li gorî zanyariyan ew cih cara yekê ye ku tê armanckirin. Ev yek jî bûye sedema tirseke mezin di nava xelkê Bamernê de. Saet heft û çirêkek bû, dengek topekê hat, ez jî tewelê derketim. Telefonek bi min hat, gote min top li pişta gundî din. Ez jî derketim ez derve, piştekî de jin diya, teqrîben êk li wê jî da. Ez hatime gelî mala birazayê xwe wan, got ku birazayê wan jî telefona xwe red kir. Ez hatim bi xedemê topek hema 200 metreka dîrî gundî Kevrû ku dibînê ji ber derê şikeftayinkê topek li wêrê da. Ez jî min her telefon bû kir telefonê neçû. Ez jî hatim ez şîvarçû min got seh kemî ku mazar çan e. Ez hatim ez şîvarçû telefonek bi min hat gote min were Metînê birîndar bûy. Ez hatim xîna zeleş ku Selametî bît înşallah. Yê çawa ye rewşa wî nike? Elhamdülillah. Te bi xwe îna metîn, te îna evêrê nike? Bele. Yê çawa rewşa wî? Diçe bi me bêjî. Xwedê hêviya Xwedê. Ew kesê ew kesên berze yê çare nivîsê neyê diyar. Kî ye tu dinyasî? Ez nanyasî. Başa li wêrê şol dikir? Nizanim ez. Ez nizanim. Ne ne Metînî li wêrê çi dikir? Metînî ez nizanim. Dorûmora çil gelî min qorî şul dikir, reşandina dîwara dikir. Cukê wekî dî seharê çû dofçî bêr çita wer pazê xwe. Ez nizanim. Baş hemam. Yani ew cih Hatin û çûna rojane heye ya ya? Nav gundî ye. Ev yekem care wêrê tê te burdiman kirin? Xwedê ev gere coro duyê û sê, coro dî reqê dî do, vê corê reqê gelî do, corê dî reqê şîvarço do bû. Bêleq bêleq li başir hema gelî do nêzîkê teqrîben 200 metre tenînin. Alemê xelkê me jî çimkî ve hema bê kujin hema baştir e. Ku jiyaro diço jî tin eger pazê bi xuda neket eger şûlo neket bo aile xwe bo mala xwe bo şûlê xwe yanî gelek bi zehmet e bi hîviya xwe dibe.